Bînerêt hêja xweştivî silavêt Xwedê li hewe bin. Piştî hişkesaliyê dubare Xwedayê mezin dergehên rehm û bereketa xwe li ser me vekirin. Pêleka befrê hat û Kurdistanê kirasekê spî li ber xwe kir. Helbete pileyên germê bo jêr sifrê de ketîne. Evroke me qesta devera Akirê kir, da bizanîn xelkê vê deverê di vî keş û hewayê sar de çawa jiyana xwe derbas dike. Dê pisyarkên erê nafta spî li vê deverê hatiye dabeşkirin, erê rewşa kehreba niştîmanî çawa ye? Di gel me de bin û evî bernameyê. Em bijîn piştî ev pêla befrê bi ser Herêma Kurdistanê de hatî û taybetî li Akirê jî. Xelkê Akirê çawa jiyana xwe derbas diket? Yanî di vê keş hewayê sar de ku weko xelkê Akirê amaje pê kirî ku di şevê de çite di bin sifrê de pila germê çite di bin sifrê de. Yanî di vî keş û hewayê sar de xelkê Akirê çawa jiyana xwe derbas diket? Navê Xwedê mezin û dilvan destpêkê bi xêrat navgû ke ev zehmetekê şoyê hatînê destxweşiyê li kanalê peyam dikin rastî wek am bo xelkê Kurdistanê xêrê meselen weke 75 sedî neft welnegirtiye Jiyana xelkî bi zehmettir keftî rastî. Çunke li Zaxûta meselen Xaneqîn xelkeke meselenê bêneft e wek am yanî 75 sedê min gote te ve jimarê deqîqên welnegirtiye 25 sedê welgirtîn dek menteqê çiyayê welgirtî û xelkê agirê şerba tifek wek te kerem pê kirî amaje pê day ke meselen dereca heraret digete salib heft heşt heta nehê çît meselen akirê heve ji bo xelkekî zûra bi zehmet e rastî xastan vê menteqên weke tung quwetin. Gelek rêkê hatine girtin ber befrê. Çunke li Akrê 25 heta 30 sentîmêt befrê hat bûn. Ke menteqe ku çiya wî ya sar e rastî ev ji astengê bo xelkî çêdiket û jiyana xelkî ya bi zehmettirê xistî rast. Em bijîn wekû hîn wekû akincên senterê qeza Akrê hewa nafta spî wergirtiye yan ne? Yanî eger bijîn deverên çiyayî yan jî Akrê bi xwe nafta spî wergirtiye ev sal e eger wergirtibît çend bermîl wergirtîne? Seyda ez hez dikim çend xaleke ser vî babetê behs bikim bez berî biçime çend xaleke de min têbîneke heye ser vî babetê. Yanî em bên sa qernê 21ê meselen behsî bermîlekê neftê bikin ke sê çar sal e xelk welgirtiye wan ev cê şermezariyeke mezin e û cêkê maseke mezin e bo desthilatdarê Herêma Kurdistanê. Çunke meselen bi 70 sal e zemanê Melîkê xelkî mişkîla neftê ya panzînê ya avê ya kehrebê nebû li Kurdistanê. Em bên qernê 21ê ye meselen 2022 qernê 21 bi îtîbar hisêbe em bên behsî bermîlekê neftê bikin ev cî kêmaseka mezin e. Çunke vê gavê em tîva me behsî hindê kiriba ku astê meselen edaletê, astê azadiyê, astê mafê mirov, astê elmiyê, astê tenduristî me Kurdistanî nava deh welatê pêşkeftî di astê dinyayê de ne em çima me behsî bermîlekê neftê kiriba ev sê çar sal e xelkî we negirtî ev e wek têbînî. Em bijîn wekû xelkê devera Akrê. Digel vî seqayê sar rewşa hewa çawa ye? Yên çawa jiyana xwe derbas dike? Em taybetî digel vê pêla befrê eva hatî û renge bi pêleka dî jî ya befrê bihê. Bi navê Xwedê mezin û dilovan xêratin ser çava. Dengê peyam dengê gaziya miletî, dengê xelkî. Bi rastî rewşa xelkî gelek ya xirab e. Bi taybetî çînê hejar yanî heta neşêtin cilîkanekê neftê bi xwe bikirîtin. Lê mafekê seretayî yê xelkî ye. Heqîqeten. Belê bi mixabinî ve ev mafe wekû kabûsekê yê lê hatî. Ku dewr û berê me bin de û ser de hemiyê neft e, lê miletê me bi mixabinî ve xewna pê ve dibînîtin. Miletê Kurd çi şerbetek nemaye tam nekiriye. Ew çi şerbet e? Ew şerbeta taliya jiyanê. Yanî wê rojê min berî bi du rojan min seht kire seqay. Yanî Rûsya bin sifrê de salib heşt bû lêre salib neh bû. Ev e di çawa bît ev xelke di ez teheddayê dikim her mala berpirsekî eger nefit mala xwe de nebît teheddayê dikim amade me hefteyekî li ser şarî ber vê neftê bin bim. Belê ew kî ye ku bê tehedda min biket bê ji te min we niye min nefit niye paşê ez amade me sizayê xwe bidim. Em bijîn hîn wekû xelkê Akirê. Senterê qeza Akrê hewa neft ev sala wergirtiye yan na? Wele wele sê sal e me wernegirtiye. Sê sal e befr befr me wernegirtiye işte. Sê sal e. Sê sal e. Ne ne goze ne kerebe. Ev sê sal e me bermîlekî dû em ew te nûke ne ne. Xelk çawa îdara xwe dikin? Çawa Kirîne xer kirîne. Mesreve dî kirî dî kirîne xer. Nerê. Kehreb çawa ye kehreba an? Kehrebî şo xirab bî kehreb. Kehrebî jî nîne. 24 saet ko dî sê saet wê ton. Menê. Eger gost nedabî te hewa kehreb nebît hîn çawa yanî meselen vê sermayê de vê befrê de hîn çawa xwe germ dikin? Xwe germ ke çi çi kirîn. Porê denge çi neftê kirîn. Menê. Ê feqîr feqîr xwe lîf ser xwe kê veyrî. Ew ê wekî te got ew ê xelkê hejar xelkê pêçe nebît ew dê çi ken yanî ew ê pêçe nebît naftê jî bikirî dê çi ketin? Wê çi ket çi doro wan doro dixwînî te wan dê sozî. Dê çi ket? Neftê ku heke bi xwe re deng e êkî xêra xwe êkî detê neftê got feqîro. Em bijîn di vê sermayê de piştî ev pêla befrê dest pê kirî li hemî hemî şar û şarçikên Kurdistanê girtîn bi taybetî qeza Akrê jî ku em bînîn befreka baş lê hatiye. Bijîn xelk xelkê Akrê çawa jiyana xwe derbas dike di nav vê sermayê de. Pêşekî bi navê Xwedê mezin û dilovan pêşekî em xêratûna wan got dikin bo vê derfetê. Nisbet sermayê seydo sermayeka zûr e bes xelkê me rastî yê bê neft e. Neft niye vê govê haliye neft niye ka alem bisozîn yanî eve sê sala çar sala bû sala çarê çi tê 2019 ye eve biye 2022 yanî neft nehatiye weze'kirin yanî gelek xelkê Akrê hey vê govê hejar in mexsed hejarê teyîn di nav mujtemeyê Akrê de malîm niye lêtere ka neftê şebît yanî yek lêtero neftê malîm niye hebît ka bisozin û mentiqa Akrê ji mentiqeka çiyayî ye ne mentiqeka bêjin ya Ya sethî ye û ya deşt e. Nexêr çiyayî ye. Mexsed dibêjin dê nûke bêjin wala bajar e nayê tewezehkirin neft. Belku heke bên sehkene okrê yanî berakê heta vê gavê 30 sentîmet befrê dikeftîne erdî. 30 sentîm yanî pitir pitir 30 sentîma û kêmtir nebît. Vê gavê yanî yê hey haliyan lê te re ku neftê ji mala xwe doniye ku bisozît û xelkê okrê ji malê çi ket mexsed heke neft nebît. Û dorîş nebin bisozin û kerebîş nebît vê gavê kereb kereba welo hatî yanî 24 saeto yanî 10 saeto 11 saeto nahêt û dihêtîş te çû pê hel nabîtin ne sopê kerebe pê hel bîtin ne hemam pê gerim te be yanî tiştek niye otiva ku tu bêjî û tu berav bikê yanî eger otiva biçît mexsed ev jiyaneke otiva biçît eke berav bikeyne dewletê dike ev ekî Rûsya û dewlet Amerîka mexsed eke otiva befr befreko zûr bêt ekî wêrê. Yanî jiyan di rawestît. Jiyan nayê di alem de jiyana xwe serve nabe de jiyan di rawestît de de alem çi ket yanî de alem çi ket de jiyaneke di rawestît û de tewaw yanî jiyaneke serve naçît. Jin ev pêla befrê eva hatî û ev pêla sarmayê ku pileyên germê bo jêr sifrê daketîne. Xelkê Akrê di rewşeke çawa de ne? Yanî xelkê Akrê jiyara xwe çawa derbas dikin gel vê pêla sarmayê û di werzê zivistanê de? Rewşa me li Akrê geleka xweş e. Me çi qusirî nîne. Neft me ya wergirtî. Kehreba me elhemdulillah li dewlet serê hikûmeta me 24 demijmêrî ye. Bi cidî jî hikûmeta me wesa hat me gehiştî dûrê ji hemî bînerekî. Em bêjîn çawa bi zivistanê her wekî ev giyanleberê wekî betrîq Li ser cemedê em dijîn, îhtiyadî jiyaneka aram em diborînîn û li havînê jî her wekî teyrê baz em li esmana difirîn yanî sirûştekê ciwan, hewayekê xweş bi me dikevîtin. Lew li vêre ne me pêtivî bi neftê ye, ne me pêtivî bi kehrebê ye. Bi cidî jî hikûmeta me bi vî rengî ya di xelkê xwe gehiştî. Eger ne meqûl nîne. Vê gavê bêjîn li Akrê nêzîkî 30 sentîmêt befrê dihatê. Heta vê gavê 75 sedî xelkê vê deverê yanî neft wernegirtiye. Ev e pênc sal borîn hêjta me neft wernegirtiye di malê xwe de û eger li bazarê jî neftê bikirê pêçewane ve yanî bermîla gazê bi çendê ye vê gavê bi 190 hezar dînaran, 180 hezar dînaran. Zorbeya xelkê me pê çê nabîtin neftê bikirîtin vê gavê. Seyda bijîn werzê zivistanê de ev sarman û ke hatî. Piştî wê pêla befrê xelkê Akrê çawa jiyana xwe derbas dike? Çawa digel vî keşûhewayê sar jiyana xwe derbas dike? Wellahî rastî wekî carên bînin befre ku zûr hatî. Pilê germiyê ji gelekê nizm bîn. Wekî dibêjin hatine salibê de. Xelkê Akrê çawa jiyana xwe debar diketin? Wella bir wekî neft wekû neft. Hikûmet li senterê qezayê de hiştina da kes e ve her teqrîben du sala bû sê sala çitina da kes e senterê qezayê de. Kehrebîş maşallah nizanim 24 saeta 6 saeta heye 3 saet û nîva heye 4 saeta Allahu ya'lem. Nayê te jimartin. Ha kehreb nî hewe molidê ye. Em ha dua bikin molidê me xirab nebine ku em çûn. Me dibê kehrebî nebe. Rast sarmaya ku zor bê neftî bê kehrebayî çi hikûmet wekû senterê qezayê de çi horê karî bi me nekiriye. Ne neft tewsî kiriye ne kehreb heye diristî. Xelek xir ser gîfanê xwe bi xwe jîtin. Îca bi xwe neftê dikirin û bi xwe neftê dikirin û kehreb û molidê ye. Û hindek şey bi xwe dorê nû her senterê qezayê de bi xwe supê dorê danay. Do bijî ne ku rastî vê sarmayê tesîreke mezin dikete ne kere tevî. Em bêjin xizmetguzariyê dî weko kehreba niştîmanî weko xazê yanî qeyrana xazê an kêmiya xazê li vêrê heye kehreba niştîmanî çi az daye yanî bi giştî xizmetguzarî qeza kê çawa ne bi taybetî di vî keşehewayê sar de. Seydo meselen bû kehreba niştîmanî zûra kêm e. Rastî ye şên bijime te nûke li 24 saet û îhtîmala neh saet a do deh saet a kehreba niştîmanî ya hey ya dîke bi muwelîde muwelîde de ehlî tê de ev textiye kirin ya kêm e rastî mesela kehreba niştîmanî û tu dizanî ez sê ev pêwere daney yanî badî kehreb baştir bît ya xirabtir bî yanî ya xirabtir bî çunke we gotî pêwerê dîdanî kehreb baştir bît bes xirabtir bû rastî ez dibêjimê ne pêwerê zîrek e ber ku pêwerê xebî wê kisdan û tembel e çunke kehreb xirabtir bû û baş hikûmet jî bêjî 80 sedê me yê girê de bû 20 sedê di girê nade. û baş her tu bernamecekî dad neyvêt faydeyê bû xelkî bizivirî te yanî badî kehreb zehtir biba kontrola kehrebê divêt nû kehrebo kêmtir bî. Eve ser babetê mesela kehrebê yê xazê bel akrêş meselen arîşa xazê wey xasniye ya kêm e ya giran e bi destan kevît xelkî zor zehmet xaz dest kevît nû ew dibêjin 9000 e bes tu were nû di vî bajarê xerê çîn yek qilînê xazê bi 9000 deste nakevît. Îlay 15 û 12 û 13 hezar ew jî ya kêm e ser vî halê re. Yanî ji tu Kurdistanê xêrê qeyrana xazê ye, akirêş ew arîşa hey. Çunke em ê dibînîn hemû rojê rojane meselen hemû bajarê di Kurdistanê xelk du saete û sê saete û çar saete wê di sira xazê de me'al ilm hikûmeta herêmê bi xweş ragihand meselen ew xaza jêrzevî li Kurdistanê hey welatê heştê ye ser asta dinyayê xêrê. Bes çunke edalet niye. Meselen xelkî ye şevê heta spêdê an çend saete ku sira heta xilînekî xazê weldigirîte. Ev wisa di rastî. Ev dîtina hewa çi yanî eger pisyara du mahê kê bi kurtî bît dîtina hewa çi bo çi meselen hikûmet piştî sê salên hikûmraniya kurdî bo çi hikûmet hikûmeta me yanî naftê nadete xelkî an xazê nada bînket an ev yanî wekî te gotî em li ser behra naftê dijîn bo çi naft û panzîn û xaz bo xelkî nîne bo çi em difiroşîne bi tenkera difiroşîn bo riyê difiroşîn bo Welatên biyanî û bo çi me nîne, bo çi xelkê me nîne. Xwedê Seydo ev e danî dike xilas bû welatê xwe bû miletê xwe niye gele ca em rexna digirîn ev rexne girtina me ji rastî her bi hundê ye ke ev kêmasiyê ne me çunke me welatê xwe û niştîmanê xwe Kurdistan xweş divêt bes ew rexnê de em bigirîn çunke rexne xwe çira ye ku Ebû Bekir Sidîq razî bîne Xwedê lê dibê civî bî rehmeta Xwedê li wî kesî bî de wê kêmasî min diyar ket. Ew rexnê deme bû bo avakirinê ye rastî ev e 30 sal e ev desthilata herêmê mesela hukmî diket vê gavê Piştî 30 sala me mişkîla kehrebê heye, mişkîla avê heye, mişkîla banzînê heye, mişkîla neftê heye. Ev çi ye ke eqliyeta îdare û rêvebirinê niye rastî û însanê munasib li cihê munasib niye ku gelek cih mistelehê elmî dibêjin. Bêjin em bêjin kehreba niştimaneke ya baş nebît û neft nehatbîte dabeşkirin. Em qeyrana xazê li gelek ciha ya ser hildayê. Xelk çawa xwe germ dike? Xelkê Akirê çawa jiyana xwe derbas dike? Çawa di vê sermayê de ku bijîn renge dirêjahiya rojê cemed çêbûye di nav gerekên Akirê de. Yanî xelk çawa xwe ji vê sermayê diparêzît an çawa xwe germ dike? Xelk çawa xwe diparêzît? Xal de sopekê neftê helketin bû saetekê dibêjtê diçime bin betanî di vemrînî diçime bin betaniyê di xwe kir kem çar pênc saeta wextê xurfe sar bû ve di sopê xwe helkeme ve. Ev e halê xelkê hûlê hatiye. Bes mixabinî ve em divêtin. Baxivîn. Yanî rêzê li hemî hikûmetekê digirîn, rêzê li hemî berpirsekê digirîn, rêzê li her kesekê asayîş bî asayî bî digirî. Belê tiştekê gelek asayî ye em bêjîn me mafê xwe dibê di ber mîlekê neftê ye, xaz e, kehreba giştî ye, bi mixabinî ve yanî wellahî Malê tayn nîne yanî nefit nîne bi xwedê min bi xwe yê dîtî yanî gotî di bin betaniyê bi naçarî ve xwe kirkeyno da bijîn yanî hindek malê tayn zarokê di savayê tayn zarokê sava nizanîtin nefit heye nîye kareba giştî heye nîye bes îcan poşdana me em hewar dikeyn em gazî dikeyn vêca kodê hewar û gaziyê di me geh nekêrê. Hikûmetê di xizmetguzarî bo xelkî dabîn nekirîne, yanî ew bijîn ya pêtivî bo xelkî nekiriye, heqê di wan nedayîne. Wele feqîr her xwelî bi ser e feqîr kes bo feqîrî nîne. Feqîr xwelî bi ser bûn. Bo zengînan zengîn dirist e bi xwe bînîn dewlemend zengîn dirist e bo wan. Te behsê vî xanî dikir ev. Ev xaniya vê çend e? Sê sal e çar sal e min ragirtî. Feqîrê çi berpîsek nêbî ava ke. Tu ne şi ava ke? Ne ava ke, we nakin. Xwe li sekê mala me bîne. Em ê di xurfekê de xwediya ke deh nefer. Bîke ew e kê rê bidinî? He? We deh neferê xurfekê de. Ne kes horî koriya min wî dike, ne xizm, ne kesek. Em feqîr e. Okirê niza hoye ço se okirê ew e. Horî korî nîne. Bû feqîr xwe ya ben seke. Bo çi hikmet nahêlê tu ava kî? Wano ken bira birê xir xir êre o. Ha ciwan ve xizmên mirovî kesê mirovî wano ken. Ku feqîr ramê xurfekî do. Xurfekî do, xurfekî do xwedê. Deh neferê xurfekî do. Neşêm xwe binivîn, neşên olê yek binivîn. Ha? Zê xwedê qebîl kedo. Ew ê xanê xwe do, ê xwe şilû. Ha? Ê xanê xwe do. Qesra do, ewa do. Eyşê to dekê do. Çi rehm û wijdan nîne babana. Rehm nîne, ew nîne. Em bêjîn Herêma Kurdistanê diyar e ku piştbestina wê li ser naftê ye, yanî naftê difiroşîtin bi rêka boriyê, bi rêka tankera naftê, xazê, xaza siruştî. Yanî bo çi em welatekîn ku naftê û xazê û muşteqatê yê yê gazê difiroşîn lê me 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 sotemenî nebît, yanî me panzîn nebît, me xaz nebît, me gaz nebît. Xelkê me bê ev bê sotemenî bît. Eger çi ye ku em sotemeniyê difiroşîn û me sotemenî nîne. Seyda, egera vêndê dizivirî te ve bo hikûmetê, yanî tî ve vê gavê hikûmet berê xwe biketê ku miletê wî miletekeyê çi yê çitof dijît, yanî çi sermoyê do bît, çi qeyranekê do bît, mexsed tu berê xwe bikê em yê ser yanî hekî dibêjin ser behra neftê, me nefteko zûra hey, me xazeko zûra hey, yanî bê hisêb ma hey. Bes pa heke nebît bo miletî a niye mexsede dibe no nodan ma heke nebî di çi lê keyn. Te bes hindê kir ku naft nehatiye dabeşkirin, renge kehreba giştî ya baş nebîtin. Yanî xelk penayê bo çi betin? Eger dar birîn qedexe bîtin, bo nimûne wekî me gotiye buhayê sotemeniyê di bazarê de giran bîtin û nafta hikûmî nebîtin, kehreba niştîmanî nebîtin, xelk penayê bo çi betin xwe germ ket? Wellahî divê tene em vê pirsyarê li cenabê wezîrê bikeyin, cenabê serokê hikûmetê bikeyin. Aya em penayê bo çi bibeyin? Tiştekê dî heye, bedîlekê dî heye me li vêrê. Me hîç tiştek nîne, ne gaz e, ne kehreb e, ne neft e, ne hîç rengekî me tiştek nîne, nizanim. Ev jî her dê bêjin em sebrê bikêşin, axir sebrê li ser çi bikêşîn? Tenanet vê gavê yanî çawa bêjin? Yanî giyanewer, giyanewer neşêtin sebrê bikêşîtin. Em mirov li vê herêmê Bi tenê yanî peyama vê hikûmetê û me çi ye sebrê bikêşin. Axir sebrê li ser çi bikêşîn? Were bedîlê bo min bo vî tiştî bibîne. Bedîlê bibîne ku ez yanî tiştekê dî bi çi xwe germ bikim. Kake kehreb te nîne temam ser her du çavan. Gazê bo min dabîn ke. Gaz te nîne kehrebê bo min dabîn ke. Ev ne kehrebê dabîn dike te ne gazê dabîn dike. Kêşa me bo zivistanê bi tenê nîne. Kêşa me li havînê dest pê dike, li zivistanê dest pê diketin. Bes elhemdulîlah êk tiştê xweş me ye. Hey biharek me ya hey me pêtivî vê hikûmetê nîne di biharê de. Ev tiştê xweş e yanî îhtiyadî cew fênik dibî, cew xweş dibîtin. Eger na mangê dî baqiya mayî neh mangê dî bi tenê çavê me yê reh bi Xwedê û zêdetir hîçê dî nîye. Xwedê jî nizanim ev befre jî dibîtin nîmetek bîtin ji nîmetê Xwedê. Bi çi ne digel vê hikûmetê, ne digel vê hikûmetê. Bi cidî jî eger ev befre jî bi destê di vê hikûmetê ba, dibîtin yanî çawa bêjim, dibîtin befir hêşta hêşta baran ba bi taybetî li van menteqeyên wisa zêdetir baran bo bo hindê xelkê wa yanî çawa xelkê wa birsîtir bibîtin, reqtir bibîtin, sermatir bibîtin. Bi cidî ev hikûmet e, ev hikûmet e, ev hikûmeta vê gavê jî bi taybetî vê kabînê bi tenê bo dijayetîkirina xelkî ye, zêdetir hîç êdî nîne. Bijîn sotemenî li akirê çawa ye? Yanî tu çikî werzê zivistanê pitir xelk pêtivî bi sotemeniyê dibîtin. Çi panzîn e, çi xaz e, çi gaz e. Yanî ev sotemeniya hel qeyran dirust nebûye, kêm nîne yan jî bijîn bihayê wê zor nîne. Ekîd berê wela bihayê wê zor e. Yanî min berî heyv û nîva celîkanekê neftê kirî min lîter 730 ya kirîbî. Berê du roje ez çûm lîter 800 lîra. Yanî ya çûye serê bihayê wê giran bî. Panzîn û neft eger ya ticarî bît ya heyû parê xwe bideyî û dê kirî. Bihayekî giran ema ku tu dibêjî ya hikûmî ne niye. Bes wekî dibêjin ya ehlî ya hey ku biçî bi xwe parê xwe bikirî ya giranî jî bî yanî çitof sermayê dest pê kir hat yanî bihayê wê ji me te bê 800 dînar. 800 dînar wê rojê çû min lîter 800 dînar kirî. Qeyrana xazê li vêrê dirust nebûye kêmiya xazê? Belê kêmiya xazê şay berê wela ez xwe çend cayê telefonê hêviyê bîm yanî ez zanim qelîne min hebiçe kêm bîtin serê de birin bi sê çar rojeka de xaz bûn bêtin. Kobraya wekî dibêjin ew gazê xazê digerînî te ez telefonê bûka min bira min xazê heke hebî dê bişte min evroka sira min ya wan heta sira min têten ku sira xwe wergir hingî dibû eyînî ten yanî ne ew niye ku tu bêjî ku tu çiyek ser dikirî niye rastî sire ye. Heta dest dikevîtin ewî şiyo bîya ezme ya te'deya. Bi zorî nîye ku tu bijî ya berbelav e ya hey ya kêm e yanî sire ye. Bijîn ev rewa ye bo welatekî ku desthelatek yanî naftê, gaza siruştî firoşîtin, firoşte welatên biyanî, firoşte xelkekî biyanî û xelkê wê bi xwe jî naft nebît, gaz nebît, panzîn nebît ev ya rewa ye, ev ya beraqil e? Na wela ev qet ya beraqil nîye. Tu li welatekî de jî Welatekî wekî dibêjin pir neft û gaz û ew ca xelkê hindê hejar bîtin.